Belê demê we jî baş bîtin belê weke diyar niha em li berdem perwerda giştiya parêzgeha Duhokê ne ku beşekê mamostayên nerazî li virê xirvebûneka nerazîbûnê encam daye û baykota dewamê kiriye. Belê em ê zêdetir zanyariyan bêjin ji hinek mamostan werbigrîn. Belê yek ji wan mamostan eger zehmet nebît gel me da bîbêjin ev xirvebûna hewa li ser çi ye? Hewa li bere çi bikin? Çi hatiye kirin bo hewa heta nûke? Em destpêkê bi xêrhatina hewa dikin bo vêrê û hîn gel me berdewam bûyn û we xema me xarî ev e çend e gel me. Em wekû mamostayê Duhokê em ev rokê hatîn li dîv daxwaza rêveberê perwerda giştî gotî werin xwenîşanbidan roja duşembî em dê çarekil kêşa hewe keyn. Belê heta nûke ev e çend xirvebûn me kirin û çend car me nerazîbûna xwe diyar kirî kes daxwazit me cih neyînayne. Bêjin werin dewamê bikin. Em neşin bi vî şêweyî dewamê bikin. Dewam dê çawa hête kirin eger berîka mamostayê ya xalî bîtin. Nexwastime bi wan mamostayan ew ê li dîr dewamê dikin. Ew ê li dîr dewamê dikin pêdivî mesrofekê heye heta biçin cihê di xwe dewamê lê bikin. Vêca em daxwazê ji hikûmetê dikin. Eger bo me çarekê nebînîtin em bi vî dar û destî neşên dewamê bikin, neşên biçîn ewan kesên li hîviya me em şên biçîn perwerde bikin û berdewamê bideyne prosa xwendinê. Hewa heta nû ke gazindên xwe gihandîne kî ve? Çi digel hewa hatiye gotin? Me daxwazit xwe ewilî li sendîka mamostaya li ber derê sendîka mamostaya gihandine hikûmetê. Me divêtin yek ew mamostaya li derê heker neşên bila me neqil bikin nêzî bikin çunkî em neşên li dîr dewamê bikin bi vî şêweyî. Ya duê mûçê me Mûçê mamostayî nê hindê yarî pê bête kirin. Ev e qîtê hindek kesa bêjin muzayede vê tête kirin bêjin qutabî dê bêbehr ji bît ji xwendinê. Ê ma ew qutabî kî ye? Ew qutabî kurê mamosta ye, birayê mamosta ye. Pêdivî mesrofekî ye da bişêtin li wî qutabî bihête kirin da bişêt pê xwendina xwe berdewam bîtin. Heker vê gavê hikûmet seh ketê çend qutabî ye ji sala par were Xwendin hêla ye ji ber çi ye? Eger çi ye? Eger barê darayê mamosta ye, pêşmerge ye, fermanber ye, ev sala dê pitir jî li êtin eger her vî şêweyî berdewam bîtin. Vêca daxwazeka mezin ji hikûmetê dikin, bêjînê bes e heta kengî êdî bila li dîv daxwazê mamostayê bihêtin, dîv daxwazê fermanberî bihêtin, vî şêweyî dewam nayête kirin. Tiştê mezin dê bi dîv rayên. Gelek spas eger em mamostayekê dijî werbigirin mamosta eger bijîn daxwaziyên we nehatine bicihînan hewel bere dahatî da çi bikin? Seyda min nisbet daxwazî me ke bicih nehatin. Pêviya sed mamosta çi nate kirin bira. Bes eyb e bo rêveber û mamostaya xwe bêdeng kin xwe çavşor kin malê xwe ser kursîka xwe wî kursîka helaqî û ev rike em bên boykota bikin ev e cara siyê em ê tên 204 nefer cara duyê Efo cara siyê eve hatîn û nefsî eşxasa nefsî mamosta ne. Erê baş e mamosta rêveber pa ka nehîn. Erê pak dê kengî heq xwe gerê yanî. Heta kengî dê xwe serşor key li mala xwe rînexar gazdar li mala xwe key. Wekî zalama eybe bo te were vêre boykota xwe bike xwe diyar ke. Were mafê xwe teleb ke. Ne rînexar mala xwe. Ya duwê jî madem ilim nema, madem ihtimama ilmî nema, Bi re'ya min medaris xwe bigirin, bila mamosta biçine mal û ratibê me jî neden, çekê min bidene min da biçin bîne pêşmerge cebheyê. Bi re'ya min. Belê, min divêtin ez zortirîn bêjin boçûnên mamosta werî bigirim. Eger mamostayekê dijî di gel me de eger bêjin mamosta bêjin daxwaziyên hewe çi ne, hewe li ber e çi bikin, eger heta hewe demek danaye eger bo hewe çi nehate kirin hînê bêjin dahatî de çi bikin. Belê wela. Ya diyar e ku daxwaziyên me çi ne. Ev e bû cara gelekê me daxwaziyên xwe gihandine ber destê hemî ya. Heta berî çendeke encûmenê wezîran jî ser daxwaziyên me kom bibû. Ya me gotiye va daxwaziyên me bicevînin heke ne otomatîkiyen dê dewam ne rawestandin. Heke me çime cana dayîne ku kabû kengî yan bû bes dewam nayne kirin otomatîkiyen e. Heke xelkî pê çi nebû çi çe dewam ma. Vê careke me çi roj nedane ku em nayne dewam yan dê boykotê keyin bes em otomatîkiyen dê boykotê te kirin. Belê zor spas. Belê ev e bûçûnên çend mamostayeka bûn ku li berdem perwerda giştî ya parêzgeha Duhokê xirvebûnek encam daye. Daxwaza dirustkirina bêjin mûçê xwe dikin herwesa hinek ji mamostayan daxwaza veguhastinê dikin ku dewamê ji dervey bajarê dikin dixwazin ku bêne veguhastin herwesa daxwaza rast vekirina mûçê xwe jî dikin. Belê.